Karim ji wer bêjim, Kurd dibêjin ber bi şerê sibe de herre û ber bi xêra êvarê de mere. Çima? Ji ber ku sibe, sipê yanî sabah ji gotina sibe hatî bi xwe. Yanî sipî, ronahî. Di sibaha de ronahî heye. Tu her tiştî bi çavê xwe dibîni. Ji paş te tiştek wer te tê bibîne, ji pêş te tê bibîne, lê di reşayê de ji ber ku dîtin tune, dîtin tune, ew gelkî zehmet e û tu nizane bê şer yan xêr ji kîjan alî de bê te ji ber vî hawî ev gotine ber bi şerê sibe de here û ber bi xêra êvarê de mere. Dîsa kurd dibêjin buharî pez, payîzî rez, zivistanî ez. Çi hawî tê gotin, ji ber ku di buhara de tu pez dadixi, tu di wan diçêrîne. Di payîzî de rez çê dibin, çi rezê tirî bê, yanî tu lê miqateyî tu kar dike, xebatê dike û di buharî de tu pez re diweste, di zivistanî dimîne ez. Demek, di buharî de westiyayî, di payîzî de westiyayî kar kiriye, îja zivistan divêk amancê karê xwe bistîne yanî. Berhemên karê xwe bistîne. Westiyayê îja wê rûnê zivistanê îja yê li xwe miqate be, ew ê bixwe. Dîsa Kurd li ser buharê dibêjin, Buhar e, dew tirş e, xew bar e. Di buharî de dew tirş e çima ji xwarina pincar e û dibê xew bar e jî yanî buhar ne a ku tu bi rolê rakeve ev ser xewa bi roj dibêje ji ber ku buhar xweş e ciyê şênkayê ciyê kar û xebatê ye ji ber vî hawî ev dozeke ku giyek ranekeve û gavak radikeve jî bên serî wî giran dibe tişkî zanistî jî. Ya din kurd dibêjin bayê reş bayê baranê ye. Bayê reş gelek ji we zanin ku bayê reş ji hêla roj hilat tê. Roj hilat bêtir di zivistanî de ew bayê reş bayê baranê ye. Ya din kurd dibêjin bê heyvan şîr qîmax nagire. Bê heyvan şîr qîmax nagire. Hûn hemû kes vî hawî zanin lê em karin em karin bînin ser gelek tişta nimûne li hevhatina kurda li hevhatina kurda bê niyeta baş niyeta hesen bê vê niyeta baş li hevhatin çênabim karin veya jî bêjin. Karin bînin ser wê em bên bê heyvan şîr qîmax nagire. Ya din kurd dibêjin bextê mêra zêr e. Bextê mêra zêr e. Bext li vir tê damîr ne şens damîr. Yê mêra yê mêra ana wek em li ser wan axivîn kîkan û milan û mêrsinî û koçer Kobanê û ta Efrînê jî. Gava gi demîrê, gava gi mêr bin, zilam bin yanî. Mêr bin, bextê wan çima zêr ji ber ku zêr xera nabe û bextê mêra jî xera nabe. Yanî mere kare piştgirtiyê yanî pişta xwe bi wan girê de. Ya din kurd dibêjin bêbextî li miriya dibe li saxa nabe. Çima? Ji ber ku ê mirî nikare bervedêrî û bervedêrî yanî dîfa. Bervedêrî, dîfa. Nikare bervedêriya xwe bike lê ê sax kare bervedêriya xwe bike. Ya din kurd dibêjin bibe çivîkê newala û nebe mirîşkê nav mala. Bibe çivîkê newala biger û xwarina xwe ji vî alî ji vî alî bîne û bera tu ev qasî lawaz û zîîf û belengaz be lê ne bi mirîşkê mala mirîşkê mala ji xwe kedîkirî ne kîjan demê dijî xwedî kariwan serjêke ji ber vî heyne dibê azad be xwedînerîn be. Serbixwe be. Ev em di vî hawî dikarin bêjin. Ya din kurd dibêjin bi çavekî li min binêre ez ê bi herdu çavan li te binêrim. Yanî wek yan dibê bi hostekê yan gavekê bi alî min diwere ez ê bi du gava bi alî te diwerim. Ji min baş be ez ê ji te re hîn baştir bim. Bi vî rengî tê gotin. Em bi hêvî ne ku bikaribin ji hev re baş bin jî. Ya din kurd dibêjin bêje rast, razê rast. Yanî gotina rast bibêje, rastiyê bêje û wê xewa te xweş be. Çima xewa te yê xweş be? Ji ber ku wê bextê te vehesî be. Yanî wê bextê te wek gotina erebî mirtah yanî. Gava bextê te vehesî be, mirtah be, tu karê rakeve. Ya din kurd dibêjin ber bûka beravêtî neketî bi mankera ku cêwî anî şa bûye. Yanî çi em bêjin yan xezûr ya xesûyî yan zilamê wê yî. Lê ev bêtir li ser xezûr xesûyê tê gotin. Go bûka wan ber avêt zaroka wê çû. Li ber wê neket, kêfa wî çi hat, got kera wan yeka cêwî anî, yanî cotek anî. Ev li ser kesê nezan û nirxa tişta nizane li ser wan tê gotin. Ya din kurd dibêjin ba li dîwarê ji derve dikeve. Ev wek zanist her kes ji me zane. Gava ba tê li dîwarê derkeve mal ê hindir nakeve. Ya din got em bêjin Dikare ser rewşa leşgerî bêje, ê bêtir li ser sînor, bêtir tehde li wan tê, ji ê got di hundir de bi, dikare bîne ev nimûne bîne ser gelek tişta jî. Ya din kurd dibêjin bayê xorta gur e. Yan bi rengek din jî tê gotin bayê serê xortan germ e. Çima? Ji ber ku xort xwîngerm in, bi coş in, timî yanî li pêş in. Timî bi pêş de dirin, mundefe in yanî. Ya din kurd dibêje bêtir ev îro pendê me ser rewşa tenduristî. Ya din kurd dibêjin bayê sibê li mirov nexe yê êvarî bê sûde ye. Bayê serê sibê li mirov nexe yê êvarî bê sûde ye yanî bê fêde ye. Ji ber ku bayê sibê ew bayê gelekî paqij e. Tenduristî tê de ye. Hûn dikarin bêjin jî ev dozek û daxwazek e ku mirov zû rabe û her ser karê xwe. Ya din kurd dibêjin barê zana li pişta nezana. Barê zana li pişta nezana. Ê zane kare ê nezan bixapîne û kare karê xwe pê bike û wî ji xwe re bi kar bîne. Ya din kurd dibêjin barê kerê çiqas giran be guhê kerê dilivin. Ji tehdeyê guhê wê dilive. Hûn jî zanin gava gi gi berî baranê jî guhê kerê dilive ev tiştekî ji xwedan e go gi xistî hindirê van dewara van ajala. Yeka din heyî wek pirsekê, wek pirsekê û matmayiyekê. Kurd dibêjin, bavî wî xêr jê nedîtiye, ez ê ê bibînim. Demek ev yek e ti xêr û bêr tê tune ye û bavî wî jî ti sûde û fêde jê nedîtiye. Îja gava ki tu ji yekî bêje bera wiya kar û berê te bi cî bîne yan ev problema te, pirsgirêka te çareser bike, tê jê re bêje bavî xêr jê nedîtiye. Ez ê ê bibînim yan ez ê jê bibînim. Ya din kurd dibêjin barê kesê bêhiş linga şîn dike. Kesê bêhiş, kesê nezan Barê wan linga şîn dike ji ber ku problema çêdikin, pirsgirêka çêdikin. Gava ev pirsgirêk bê çareserkirin ê zana jî çareser bike gelekî zehmetî ye û tadeyî ye. Ji ber vî hawî Xwedê mere nex tora kesê bê hiş û nezan. Ya din kurd dibêjin bavê xwe kuştiye û bi gora wî sûn dixwe. Ev ê kesê dirû, kesê wek nanê sêlê dirû yan munafiq çilo bavê xwe kuştî û çilo gora wî sûn dixwe yanî bi dirû ye û berî anha jî gelkî speyîvên bi ser kesê ê dirûtî li cem wan heyî. Ya din kurd dibêjin bêkarî mal wêranî ye. Bêkarî mal wêranî ye. Çima mal wêranî ye? Tu bê kar e, tu bê pere yî, tu bê nan e, tu bê xwarina zaroka yî. Demek ê bê kar be malwêranî bêtir li welatê Rojhilata Navîn. Li ji xwe li Ewropa jî ê bê kar be jî hikûmet berpalî wan radibe. Ê ku li Ewropa vî hawî nas dikin. Ya din Kurd dibêjin bez nespêre pisîka. Bez nespêre pisîka ji ber ku pisîk wê bez bixwin dêmek emanetê ne di kesê ê xeddar ê bawerî pê nabe. Te emanet kê bispêrê yê wê xiyaneta wê emanetê bike. Em karin veya jî bêjin. Yan kesê diz. Ya din Kurd dibêjin biçûk li ciyê xwe û mezin li ciyê xwe. Yanî her yek ji wan li ciyê xwe baş e. Her yek ji wan sînorê xwe nas bike, nirxa xwe nas bike. Lê mixabin di vê demê de ne wayî, biçûk berî mezina dipeyivin. Ya din Kurd dibêjin biçûk kevir bavêjin çalê, çal, çal hûn zanin çi ye? Kortal e. Biçûk kevir bavêjin çalê, mezin nikarin derxin. Yani biçûk, ew biçûk, ê biçûk ji ber ku nezanî li cem wî heye, mejî wî ne têgihiştiye, hîn temam nebûye ku pirsgirêkekê çêke, ev pirsgirêk gelek cara mezin nikarin çareser bikin, yani hel bikin. Bi vî hawî. Ya din ew ji xwe li ser hezkirinê ye, Kurd dibêjin bi darê zorê hezkirin nayê torê. Bi darê zorê hezkirin nayê torê. Tu nikare bihêle tu xort bi, tu nikare bihêle bi zorê keçek ji te hez bike, tu keç bi, tu nikare bihêle xortek bi zorê ji te hez bike. Tu serokek bi, tu sitemkar bi, tu nikare bihêle bi zorê miletê te ji te hez bike. Dêmek hezkirin bi zorê nayê. Ya din Kurd dibêjin bide û netirse, bistîne û nepirse. Ev gelekî xuya ye. Gava te hat û te qencî kir, te tiştek kir, bid. Yanî tirsa neke. Bike, başiyê bike, dikare be tu bike. Û gava te stend jî gelekî pirsa neke, gelekî bi dû nekeve. Ya din Kurd dibêjin bi destê xwe mala xwe wêran dike. Ev jî kesê nezan in. Evana êgo zehmetiyê bi xwe digirin wek mesela yan penda birîna bi xwe kirî derman nabe, ew bi xwe birînê xwe çêdikin. Ya din Kurd dibêjin ev gelekî xweş e, Kurd dibêjin bi dilê kala qîza bibîne û bi dilê xorta hespa bistîne. Baş e. Bala xwe bidên li ser qîza go bibîne û li ser hespa go bistîne. Eveya ev jî nirxek mezin ji jinê re ye. Ji jin ser dîtinê lê hesp stendinê yanî kirahê jê û bimeş. Em çima divê bi dilê kala qîza bistîne ji ber ku kal bêtir hişmend in, bêtir gelek tişta ji hevdû derdixin, xweşik dipirsin li qîza yanî bi mejiyê wan qîza bibîne, keça bibîne ji bo xwestinê lê di hespa de ji ber ku hesp ji bo revê yî, ji bo bazdanê yî tê bi dilê xorta bistîne ji ber ku xort timî bi coş in û hespa ke hilbijêrin wê hespek xurt be. Baş e, ya din Kurd dibêjin bi dilopên baranê ber tij tije nabe, ber tije nabe. Ji xwe anha xwezî ke eva em karîbû ew wênak ber ber ji wer anîba ber şaşê bê ber çi bû ji xwe ber ew bi bêtir ew berê ê ji bo tixuma tixum radiştênê û genim genim wan dikevênê di mala de bûn û kîjan li gunda mayê nas dike bê ber çi ye. Ya din Kurd dibêjin birçî ye wek gurê har e, tazî ye wek mar e. Ev li ser kesên karin bêjin ê zikurt tê gotin. Yanî ne tenê ne li ser belengaza, belengazê ê normal. Yanî yek gokperî wî tune be. Na, Yekî dikarin bên bêtir serserî ye, cira wî nexweş e, timî bê pere ye, rût e û timî tehdeya jî dike û tu çi bi serî bikî li cem wî normal e, ew a xwe hema bi cî bîne. Cara tu dibê ev filan kes dibê birçî ye wek gurê har e, tazî ye wek mar e û gur û mar her du jî ne ciyê baweriyê ne. Hûn vî hawî xweşik nas kin, bi vî hawî pendê me bi dawî bûn, silav û rêz ji we re.